Rêw silav, ev em hînî wan yeka digeşnek wan ewrûke di kertê pêncî bîtin iş beşê çarê ew jî babetê me geran li dîv baştirîn şîkar. Em bîne ser nimûneyekî li ser babetê me geran dîv baştirîn şîkar. Endazyarek li kargehekê kar diket ji bo dîzaynkirina elbkekê serê wê vekirî û binkeyê wê çar goşe, Bi karînana parçeyeka çargoşe ji kartonê, dirêjiya layê wê 24 santîmetr bît, pê birîna çar çargoşeyan ji goşên wê, dirêjiya layê çargoşê X bît. Paşî veçemandina layên wê kartonê, endazyar çi biha bo X hilbêjirî da wê elbkê mezintirîn qebare hebît. Li vêrê quta wê xweş divê. Eger em bên sehkeyne wênê bo me çêdibîtin ji vê elbka henê anku ji vê kartona henê wênê elbkekê di çêbîtin ku ji serî avekirî û binkê wê yê çar goşe ye. Goşê wê her çar goşeyê cê birin ji ber hindê dirêjiya her layekî ji serî ekseka jê vebûy û ji binî ekseka jê vebûy ji ber hindê dirêjiya her layekî wê dibîte çend? Dibîte 24 jê biçin du eks. Her wisa paniya wan jî her du eksê jê vebûn ew jî dibîte 24 jê biçin du eks. Belê bilindahiya wa bi tenê dê eksek mîn telwêrê çunkî ewa veçemandî layê veçemandî navê wî yê kiriye eks kewate ew dibîte bilindahî. Li vêrê kewate dirêjî dibîte çend dibîte 24 jê birinî du eks. Her wisa panî jî dibîte 24 jê birinî du eks. Belê bilindahî dibîte çend dibîte Ekseka bi tenê. Li vêrê qebarê wê dibîte çi? Qebarê xiştekî ye, dibîte dirêjî lêkdanî panî lêkdanî bilindahî. Kewate qebare dibîte çi? Dirêjî lêkdanî panî û lêkdanî bilindahî. Ev e dê bîte qebarê evê xişteka henê çunkî ji serî ya çawa ye? Ji serî ya vekirî. Eger em bên Qebarey çêkên dibijîn vî yeksan e, dirêjî 24 jê biçin du eks e. Her wisa paniya wê jî dibîte 24 jê biçin du eks û bilindahî jî bi tenê eksek e. Eger em bên van lêkdan kên eksê bîne destpêkê bijîn eks, eva henê lêkdanî vê bikên heduwekî yekên dê tuwanê tuwana kom kên dibîte 24 Jê biçin du eks hemî tuwan du lêkdanî evê eksa henê. Paşînkê eger em bîn evê dataşrawkê. Dibîşin dataşrawa vê nexşa henê dibîte vî fetha. Dataşrawa ya yekê ekse. Dataşrawa eksê dibîte ek. Eva henê dî wekî xwe te xwar kewate dibîte 24 jê birinî du eks Hemî tuwan du lêkdanî êk çunkî dataşrawa eksê çend e êk e û em êkê nanivîsîn. Dîv da komkirinî dataşrawa ya duwê ya êkê wekî xwe. Kewate em bijîn dataşrawa ya duwê dê duwê te xarê û kewane wekî xwe dê te xarê dê êk ji tuwanê kêm bîtin. Ev anê jî nav kewanê wekî xwe 24 jê biçin du eks. Lêkdan dataşrawa nav kewanê. Dataşrawa nav kewanê ya 24 ê sifr e ya salib du eksê jî dê bîte çend? Dê bîte salib du. Paşînkî dê bijîn lêkdan ya êkê wekî xwe lêkdanî eksekê. Ev hewlê hate. Paşînkî bên tertîb keyn vî fetha dê bîte çend? Dê bîte 24 jê birinî du eks hemî du ca Du lêkdanî salib du eks dî bite salib çar eks. Û paşînkê lêkdanî evê radehenê dî bite 24 jê biçin du eks. Li vîre eger em bên sehkenî 24 jê biçin du eks et navbera van her du radda ya hey kewate em dêyên hawbeş navbera wan dayîne derê belê di dadaşrawa xwe jî dadaşrawa êkê li vêrê eksan keyn ev sifrê. Eger me dataşraw yeksan kir bi sifrê û ev radde me habeşit navbera van dayîna derê, dê bîte 24 jê biçin du x. Ev me yek ji vê îna der tuwanduwe dê yek mîn telvêrê, dê çi mînît? Dê 24 jê biçin du x mîn telvêrê. Û her wisa eger min navbera vî ji de 24 jê biçin du x na der tenê dê ev hanê min telvêrê dê min telvêrê jê biçin 4x ve yeksane bi çendê ve yeksane bi sıfrê. Yan ku kewana yekê. Yan kewana duê yeksan ke bi sifrê. Dibêjin yan 24 jê biçin 2x yeksan e bi sifir. 2x'ê beyna rexê dibite 2x yeksan e bi çendê? 24'ê. Eger me da beşî du kir her dula kewata dêlvêlê x'a min çend derkevîtin? 12. Eger em bên eve bihayekê x'ê derket. Li vêrê qutabî xweşê me gotî x yeksan e bi 12 nabîtin. Çunkî ew x'a meş her çar goşêt kartonê vekirî ya biçîke naçê bîtin bîte nîveka kartonê çunkî dirêjiya kartonê hemiyê 24 santîmetre. Eger em bên eva dî yeksan kêm sifirê 24 jê biçin 2x jê biçin 4x eva hene dî bîte çend? Eve dî bîte 6x salib 6x 24 jê biçin 6x em divê jê yeksan kêm sifirê dî bîte 24 Jê birinî 6x eva henê yeksan e eb sifrê. 6x'ê beyna rexê dî dî bide 6x yeksan e bi çendê? 24'ê. Eger me her du layê tawkêşa xwe dabeşî şeşê kirin yan jî eger me lêkdanî êk li ser şeş kirin dê x'a me yeksan bi çend derkevîtin? Dê bite 4 sentîmetr. Kewate ew dirêjiya me birêj her çar goşêt Kartonê dê bine çar sentîmetr. Nimûneya dît bişte me wan xala li ser çemayê nexşe y yeksana pirayê x bîne derê ku nêzîktirîn xal bin bo xala çar bi sifir. Li vê rê kerem bên sehkeynê nêzîktirîn xal bo xala çar bi sifir eve xalek û eve xaleka dî kewate dûriyê navbera van her duka de em bi hejmêrîn dizayn ka nêzîktirîn xal yan dîrtirîn xal Kanê kîşke. Li vêrê eger em bên ji ber ku dûriyê em dibêjin migirtî dîratî di navbera van her du xalan de bila dî bîtin û em jî dê rêsa dûriyê nivisîn di navbera du xalan de dibîte çi? X jê biçin x nat tuwandu komkirinî y jê biçin y nat ew jî tuwandu hemî di bin regê ducayî be. Li vêrê dûrî dibîte çi? Dibîte. X jê biçin çar hemî tuwandu komkirinî y jê biçin sifir ew jî tuwan du. Li vêrê me got y jê biçin sifir tuwan du. Li vêrê eger em vana vekin bêjin d yeksane bi çi? Debîte ya êkê du ca x tuwan du e jê birin du lêkdan ya êkê lêkdan ya duê kewate du lêkdanî çar debîte heşt x her wisa ya duê du ca debîte komkirinî çar tuwan du debîte 16 her wisa ev hanê jî sifr e ev debîte komkirinî y du ca li vêrê eger em bên sehkeynê ev e wênê ronkirina çi tiştiye em dibêjin y yeksan e bi çi e bi rengê x'ê Ev e eger hawkêşeya jimare êk bîtin em dê vê keyne hawkêşeya jimare du û dê ên evê wayê keyne cihê evê waya dî da et hawkêşa jimare êk da. Dê bo me dûrî çi derkevîtin? Dê bîte dûrî yeksan e. X tuwan du jê biçin heşt X komkirinî 16. Li virê şîna her wayekê dê regê X'ê danîn dê bîte komkirinî regê X hemî duca çinkî ev e tond we. Ji ber ku naçê bîtin layê rastê du gora tê dabin X y hedo bin vê X a bi tenê bîtin da bişên da taşrokê. Li vêrê dê bîte dî yeksane. X tuwan du jê biçin heşt X komkirinî 16 eva hinê jî dî bite komkirin reg duca dê digel regî çît eva hinê jî dî min tel vêrê X eger em vê X'ê digel vê heşt X hanê jêk bi beyn dî bite dî X hane biçi X tuwan du jê biçin heft X komkirinî çendê 16 û eger me data şirawa Evî nexşê henê wergir dê bi me çi derkevît? Dê bîte dî deş an ku dî fethe da taşra wê. Ji ber ku regê du caye dê du lêkdanê regî bîtin el xarê x tuwan du jê biçin heft x komkirinî 16 û li serî jî da taşra we bin regî çend e? Du x jê birinî heft e. Li vêrê eger em bên da taşra we ekê yeksan keyn eb sifrê Eger me dîdeş kire sifir. Eva hinê dataşra me kira 0. Dî bo me çi lê dî bîte 0 yeksan vê hawkêşa henê. Kewate dî bîte 2 x jê biçin 7 yeksan bi 0. Ji ber hindê em dê bes serî yeksan kênim 0 dî bîte 2 x jêbirinî 7 yeksan bi 0. Eger em heftê beyne rexê dî dê bîte 2 x yeksan bi heftê da beşî duwê bikeyn dê bihayê xê bo me çend derkevîtin heft li ser çendê duwê. Eger em vê heft li ser duwê bikeyne hawkêşa jimare du da dê me bihayê y jî derkevîtin dê y çend derkevîtin dê bîte y yeksane piregê heft li ser çendê duwê. Kewate eva henê çend derket regê heft li ser regê du îden ji van her du x y xalek bo me derdikevîtin ku nêzîktirîn xal bîtin bo xala çar bi sifir ew jî çend e heft li ser du bi regê heft li ser regê duê ev e nêzîktirîn xal e bo xala çar bi sifir. Nimûna dîvdad bişte me du ston bilindahiya wan 14 metre û 6 metre û dûrî di navbera wan de 15 metr bîtin. Daxwaz ji endaziyarekî hate kirin, serê her êk ji her du stûnan bi têlekê digel xalekê li navbera wan girê de ku sercemê du cayê dirêjî her du têlan kêmtirîn dirêjî hebît. Li vêrê qutabî xweş divê. Eger em bên sehkeyne wênê beramberî me du sêgoşe yê bi dest me ketîn. Ji wê xala endazyarî bo me hilbijartî heta stûna biçîk eger em wê dîratiyê navê bikeyne x dê dîratî di navbera stûna mezin û wê xala endazyarê hilbijartî bîte 15 jêbirinî x. Eger em bên sercemê du cayê dûriya her du têla bîne derê, dibêjîn bo nimûne dê navekî deynê dibijînê W yeksan e bi çê? Dirêjiya ya biçîk dê bîte Y tuwandu û komkirinî ya dî eger em navê bikeyne Z dê bîte Z tuwandu. Eger dirêjiya jê ya êkê Y bîtin dê bîte sercemê du cayê dibîte Y tuwandu. Her wisa eger jêyê sêgoşa mezin Z bît dê bîte çi? Dibîte Z tuwandu. Li vêrê eger em eva henê bîne derê dibijîn Y tuwandu yeksana rêsa Fîsagorsî dibîte çend dibîte X tuwandu komkirinî bilindahî çend e şeş e dibîte şeş tuwandu kewate dibîte Y tuwandu yeksana bi çendê X tuwandu komkirinî çendê 36ê. Eva henê bo me Y tuwandu peyda bû. Her wisa eger ez bim zêd tuwanduê jî bîn me derê di çi bêjîn dibêjîn zêd tuwandu yeksan e 14 tuwandu komkirinî dirî dîratiya vê çende dibîte 15 jêbirinî x ev henê hemî tuwan du. Li vîrê eger ez eva henê jî bijim zêd tuwan du yeksan e 14 tuwan du dibîte 196 Komkirinî 15 tuwandu dibîte 225 jêbirinî du lêkdanê 15 dibîte sih lêkdanê x dibîte sih x paşînkî ev ahenê dibîte komkirinî x tuwan du paşînkî eger ez van her du jimarê tenê digelê kom kem dibîte z tuwan du yeksana bi 196 komkirinî 225 dibîte 420 Êk jê biçin sîh x komkirinî x tuwandu. Eva henê jî zê tuwandu li vêrê bi dest me ket. Sercemê du cayê dûriya her du têla eger em bîn dibêjin W sercem yeksane biçe y tuwandu komkirinî z tuwandu e. Y tuwandu x tuwandu komkirinî 36 e. Komkirinî. Her wisa zêd tuwandu çend e? 421 jê biçin sîh x komkirinî x tuwandu e. Ev hanê jî ev e bi dest me ket. Piştî îngî eger em bên jimara digel kom keyn x tuwandu jî digel x tuwandu kom keyn û ev hanê jî x salib sî x wekî xwe de. Kewate dê bide w yeksan e. X12 X12 dê bide çend dê bide 2 X12 2. Paşînkî ev hanê dê bide salib sîh x û komkirinî. 421 a kom kên digel 36 a dibîte 457. Paşinkî eger em bên vê data şirawkên dibîte W dash yeksan e. 4 X jêbirinî çend derket? Jêbirinî sî. Eger em data şirawê yeksan keyne bi sifrê, dibijîn data şirawê ekî W fethe yeksan e bi sifrê, li vêrê temam keyn. Eger em sîhê beyne rexêdî dibîte muceb, dibîte 4x yeksan e bi muceb sî. Eger em her du la Dabeşî çarê bikeyn yan jî lêkdan yek ser çarê bikeyn dibîte x yeksane bi çend? Sîh dabeşî çarê dibîte çend? Dibîte 7.5 eva henê dê bi me bihayê xê derkevît. Pisyara dîvda dibêjne me wan du jimara bîne derê ku encamê lêkdana wan a 192 dibîtin û sercemê yek ji wan digel sê caranî Yê duwê biçîktirîn biha hebît. Li vêrê eger em bi xwe du jimara bi hilbijîrin bêjin me girtî du jimare ya yekê x e û ya duwê jî çi tişt e? Y e. Em nizanîn çend e. Bes li vêrê çi gotî? Yê gotî sercemê yê yekê komkirinî digel sê cara hindî yê duwê çend bîtin? Biçîktirîn biha hebîtin. Kewate sercemê wê em bijin summation wana ya x'ê digel sê caran dî yê duwê. Ev e hawkêşa jimare êkek er me got. Her wisa gotî encamê lêkdana wan 192 bît. Eger em bên bijin x lêkdanî y yeksan e bi 192. Li vêrê eger ez her du la dabeşê xekê bikem em bêjin y yeksan e bi çend? 192 dabeşê xekê. Ev ê bikêne hawkêşa jimare du. Eger em bê sekênê naçê bîtin di hawkêşa serekê de eva mezintirîn yan biçîktirîn digel layê wê rastê du gora bin. Divêt êk gora bît yan x yan y. Ji ber hindê em dîn vê hawkêşa du wê kêne hawkêşa êkê de. Dê bo me çi derkevît? Dê bîte ê sê eksan e bi x kom kirinî sê lêkdanî 192 dabeşî x ekê. Eger em sê daxil keyn dê bîte ê sê eksan e bi x kom kirinî ev hanê sê lêkdanî 192 dê bîte 576 dabeşî x'ê. Li vêrê eger em bên dataşrawa vî nexşê wergirin, dê bîte S fetha yeksan bi dataşrawa X'ê êke komkirin el vêrê me jimare li ser X'ê hey kewate dê bîte jêbirinî 576 dabeşî ê dê kil tuwanê zêdekên dê bîte X tuwan du. Li vêrê eger em bên dataşrawa êkê ya nexşê yeksan keyn Ev sifrê dê bo me çi derkevîtin? Dê bîte êk jê bi çend? 576 dabeşî x tuwan duê dê bîte sifir. Eger em vê beyna re xedî dê bîte muceb, kewete dê bîte 576 dabeşî x tuwan du. Ev hene yeksan e bi çendê? Yeksan e bi êkê lêk dana tîreyî bo vê çêkeyn dê bîte x tuwan du yeksan e bi çendê? 576 Rengê du cayê vê wergirîn dê bîte x yeksan e bi çendê? 24. Kewate bihayê x'ê 24 derket. Eger em bên vê 24ê bikêne hawkêşiya jimare du da li cihê vê x'ê kewate. Eger me eve îna kire cihê kîşkê da kire cihê vê x'ê da dê bi me çi derkevî? Dê bi me bihayê y jî derkevît. Kewate li vêrê dê bîte y yeksan e 192 dabeşî 24ê eger em kurt keyn dê bîte y yeksan e bi çend? 8 ev e her du jimare bo me derketin x 24 û y jî çend? Y jî 8 derket. Wan ev rû bi dîma hat heta wan ekadî xwe dê diyal heme bît.